Dema we xweş be temaşevanên me yî hêja, bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Xeleka me ya îro jî gelek zengîn e. Em bi hevdu re derbasî gel kargeha çêkirinan soban ji destpêkê de em ê derbas wir bibin û bi hevdu re nas bikin ka sajê sobeyan ji ku derê tînin û bi çi awayî çê dikin. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Demê te xweş be. Silav be serçava ehla û selam. Em te nas bikin. Navê min Mûsa Sîdo ye. Em li vê derê li Memlê Soba dişixulin. Me Memlê Soba vekirî. Bi xwe eva jî borê ye. Em borê çêdikin yanî li vir. Belê birêz Mûsa em nas bikin kar xebatê we bi çi rengî derbas dibe? Wele kar xebatê me yanî em li vê derê memle çêkirî memlê soba. Ê em boriya çêdikin, eksa çêdikin, soba çêdikin. Soba teqrîben 4-5 nuha em çêdikin û cem me bex jî heye, bexê çînko û me cî sekobiyê jî vekirî em depo jî çêdikin. Yanî sobê me kamil li vê derê tên der. Belê hemî tişt li vê derê hazir dibe? Her tiştekî em li vê derê hazir dikin. Yanî meselen bes em hesinî xwe li derve dikirin. Mewedî destpêkê yanî tiştî destpêkê tê xwestin em li derve dikirin. Wek din tiştî din giştik li cem me çêdibe li vê derê. Belê birêz Mûsa niha te di axaftinê de xuya kir no ku hûn tiştên li derve tê pêwîst hûn dikirin. Hûn wek çi dikirin li derve? Li derve mesela em wek sacê dikirin, hesin em dikirin yanê û dermanî ew ê bûdirê buhê em dikirin. Vê tiştî em bes li derve dikirin. Wekî din tiştî din elemînyon e, çêkirin e, depo ne, cihazê wê ne, qazan yanê em vana gî li vê derê li cem xwe çêdikin. Erê bes em tiştî gerek li derve dikirin û tiştî çêkirin yanê tiştî bi aleto tê çêkirin, bi desto tê çêkirin em wî tiştî gî bi xwe li vir çêdikin. Li vir zate em sacê boriyê xwar dikin. Heva jî yanî ê destpêkê di vir de em li vê dixin. Piştre derê makînê din û di wir re derbas dibe. Belê birêz Mûsa, niha esinê ku hûn ji derve de dikirin, hûn wek nûheyê çi dikirin? Meselen ca me sac heye, sacê me jî gereke ê mizeyet be. Yanî sacên heye tu wînê vê derê buhê çîn ku lê nakeve. Ca me em ji dew şeş dîzêmo û berjûr lê dixînin. Di sûkê de heye yani teqrîben dew çor dîzêmo, dew sê dîzêmo lê dixînin. Hewna sivik çêdikin. Ê me ji dew şeşa heta bîsta li vê derê cem heye ê giron yanî. Nuayê giron e. Me nuayê giron anîne em ê giron çêdikin. Hev e zot ê boriya hev e. Niha em kar xebatê we di hindir kargehê de hemî de nas bikin. Em ê him di li cihê we ku hûn kar dikin jî bigerin û him jî tê ji me re bidê nasîn em nas bikin kar xebatê we bi çi rengî derbas dibe. No ê me xebatê me vê derê bi xwe merhelê me ne yek yanî pir di sûkê de hene. Ê wek me vekirî meselen cem wano buhe û elemînyon û cî depo û boriya û soba û eksova Yanî pirik hene meselen cem wana memile heye li derve buha dikin. Ê me no me bi xwe memile çêkir û em bi xwe li vê derê buha dikin. Hevtişto giştik li cem me heye. Yanî bi xwe vî karî meselen kar hebe kar rind bê meselen firotan rind bê bazarê de teqrîben 20 25 însan yanî nîzamî di vê memilê de em kanin bişixulin xebat bikin. Niha em bihêlin tu karê xwe temam bikî. Temam dibe. Zo tu vê derê me xelos kir. Em ê werin vê derê ser vê bilekînin. Niha ev li vê derê ev eliya navê xwe çi ye? Heva xwe em bi erebî vê re dibên lefefê. Yani heva guluk dike ji me re. Mane em têxin mokînê din ortak li mokînê din were çêkirin. Heva heva wisa derdikeve, hona dikeve içi ev de li vê derê li vê mokînê dikeve û pişt re derê derê din li hêm dibe. Hevaza te hona tê der. Niha em navê vê eliyetê jî nas bikin. Heva bi xwe vê re dibên derzê. Yani heva diguvişê ser ev de. Manê borû li ber ev de nefiltê. Ev hemî wisa hazir dibe. Heva ona dibe. Zote dare wê merhele din. Wir çîçikê te ji di pîşê de ye. Kêrtol vir çêdike û çirtiko çêdike. Heva ona xolis dibe. Ordoq li vir dare cî bûye. Belê niha nûê vê sojê çi ye? Heva sojê mizeyet e. Ê mizeyet e. Xêrî mizeyet mesela mizê beqayê nûan din hene. Hewno bi wê nagirin. Kijan yê herî zêde baş e? Ê mizeyet. Zê sojê mizeyet nîzamî hewa ji giya xweştir e. Niha ev hemî we çêkirine. Ha me gî çêkirine erê. Birêz Mûsa niha karê we çiqas tê de çetinbûn heye? No kar giştik çetin e, tu kar qula kûk tune ye. Yani heta însanî bi qelem û defterê ew dike ew radibe. Kar bi xwe ne wexwe çetin e, mere bi wexwe çetin e no. Mesela ne wek wê korkirî li ber rûyê dişixulê, wê li dero dişixulê. Cem me ê çîçikê çetin yani meselen hovînê germ dibe, der dibe hewa firne û cî sekobiyê, cî bofîn dihelînê. Hewa cem me çîçikê çetin e. Birêz Mûsa tu bî çend sal li vê kar û xebatê de ye? Min li vê karî teqrîben bî çor sal ne. Çor sal ne vê karî dikim. Bi xwe berê ez hesinkar bîm. Me ew kara dikirê pişt re me quliband vê karî. Me mamile li vir vekirî zaten vê karî dişixulin. Belê. Karê xebatê hesinkariyê û yê çêkirinê soba gelek şebhetê wan li hev dike? No tê de hene tiştine heye bengzemî ji hevde dibe. Meselen î berê dêsim de şixuliyê pê qolo dibe. Bes î ji derve were têkeve nav ew kara bi xwe pê çetin e yanî ne wek Hemû însan nûna qula qula destê xwe çekiye. Yani em bin meselen vê kara me cem kesî nekirî û ne min muamele dîbîn çûwa. Yani heta yê bex çînk û dero yani gî bihesbî li ser telefon û li dero me pirs dikir der dikir hetanî me bi xwe va kara kir. Yani ti cî ez heta niha mesela emrê min bî 50 sal ez cara neketibîm muameleyê soba çû wiha dikin çû bûriya çê dikin bes temû berê ez hesinkar bîm. Yani hinekî mêjî min lê qebîl dikir yanî vê tişta. Û niha hezkirinê te ji vê karî re çêbûye? Niha meselen hezkirinê me ji kar re erê çêdibe. Însan meselen di ku de hezkirinê xwe çêdibe? Wextê karekî bike bimeşe û wê kara vê re pêş keve. Ê çiqa pêş keve meselen meriv dixwaze meriv hîn zêde pêş xîne. Ca min hona yanî min eva yê min e. Meselen ez jî qenaetek min heye. Meselen çiqas tiştekî çetin be, ez dixwazim ez xwe tê de bêşînim, welaw bi saeta be, welaw bi ro be, welaw bi miho be, heta ku min re nemeşî ez zanim min xwe şand demirê min vehesî, vê koriya konim lê ez nikonim. Yanî bi xwe meselen ez tiştekî ecer çêkim, tiştekî nû be yanî meselen di mentîqê me de, di nav me de vê tişta pir li kêfî min tê. Yanî meselen me'milê sibo xêr e min li ser samim mand û min xwe kirê û min tê de tengoyî jî pir dî. Pir roja meselen wextê vê meselê bûhê me ji wana pirs dikir, me'milê di soba de roj me re xeber nedidan. Yanê çi qasî dikinê, çi qa germê wê ye, çi qas wê. Pir car ez saet heştê dihatim heta saet siyê bi şeve nediçûm wan. Yanê ez timî lê heyrî bîm, meselen germê wê min zêde didoyê, min kêm dikir, meselen mewadî wê min giran dikir, min sivik dikir hetanî gildawiyê min re derket. Yanê niha meselen teqrîben ca me 100% kor dimeşê. Gotinên yê berê hene dibêjin însan ku xera neke çênake jî. Erê. Ca min hevayê. Mesela ca min vê kor kir min mesela bi min re dibên ev vî tiştî nizanim edim her xera bike. Manê ev te re bîm te çû xera kir ke tu zanî bê çû çêke. Yani ca min ev mebde ayê. Yani bi xwe wextê min vê korî kirî merove bibê ne baş e. Yani xelk şer do diket. Digoyê di vî korî de bikeve û cak din jî nikone rabe ser xwe jî bisekine. Meselen digot vê mesrîfa vê derê jî gêl kîskên derên digot serî wê bîşe. Bes ne weno ye. Însan bes xwe tiştekî de rehet bike illa êkî wî tiştî bicivîne. Xêr e meselen li alemê binir alem tiştino çêdike pir tiştinî pêşketîne. Mero dibê mero sedsal li dinyê bê vê tiştino kevê mêjî mero. Ne weno ye bes te xwe kirê û te tê de serî xwe şond. Te mêjî xwe kirino vî tiştî eke çêkim êkê çêbibe. Tiştî çênebê tune ye. Erê belkî mero çêkê ne wek wano bê. Bes nefs vê korî jî merokanê çêke vê korî bike. Te jî xwest tu hîn zêdetir pêşketinê di vê korî de çêkê. Erê rast e. Min xwest hîna pêşketinê tê de çêkim. Yani tiştî min çêkirî. Bi xwe ez piştî vê yanê min doyîn stonê min bi ticara re çêbî, bi Nasid Memilan re çêbî, Nasmî çêbî. Yanê wana bi xwe belkî dihe neqla ku saeta te xweş in te vê karo nekirî. Waqo sal ne em dikin meselen salê silef bi te re hano pak derket. Birêz Mûsa em niha derbasî ciyên dîtir bibin kar xebatê we jî bibînin. Kerem kir. Divê ser çavan. Vê derê bi xwe zote vo firinê cî çînko ye. Yani meselen bûrê me, sûbê me gi tepsê bin sûbane gi çi ye li vê derê li çînko dikeve. Destpêkê li cem me li vê derê olatik heye olato digere yani vê mewadî hew avê vo tev evde dike hûr dike. Yani pir hûr dike wek êrd dike jîn jî êrd hûrtir. Hetanî dikeve vê derê vê cî di wir de em dikinê eyar dikin. Meselen her bûrîkê weznî wê li ser mizînê tê çêkirin, eks bê li ser mizînê tê çêkirin, eyarê wê heye yanê. Em tînin pişt re hişk dikin, zotil vê derê jî dikeve firnê. Li firnê de dimîne teqrîben 8 deqo tê de dimîne. Yanê gûr heraretê wê meselen 800 ê heyî 850 ê heyî meselen 700 90 gûro wê em şixul dikin firnê di firnê de germ dibe derdikeve. Ha vê vir. Ev hemê yê wê tiştî ye vê avê. Erê ev yanê giştik ê buhakirinê çînko. Yanî vê buhayê çînko meselen hevû dikeve nov êr di nov êgir de or vê dikeve gine çînko bê di firnê de heraretê wê ne zêde bê dê mîş nabe. Di şewtê ya jî jê de dikeve çit çit yanê lê de diweşê. Hevû zotib eyar e ê tevî çetin di vir de em tê di êşan lenî vê koro me nekiribî hevû çîçkê me çetin bî bes yanê em me çê kir nîzamî derket. Niha di hundir derê de çiqas eliyet li vi derê hene? Wala meselê mekmeza ca me pênc şeş mekmez hene ê li hêmê hene ê li hêmê dikê hew jî çar pênc dikine mokinê eksa heye ê lefofe ca me hene tawaca ca me heye ê olat wana hene ca me pir ne firne heye ê meselen cî sekbê tiştî wê gi temam e cî depo giştik temam e hev ê ca me ne hev nana. Tiştên li gel we kêm hene? Na tiştî kêm olat ca me hene ku holiyan kêm tune ne me gişt haniye. Me giştek hazir kiriye em tê de çêdikin dişixulin. Niha weke em dizanin li pêşiya me em hêdî hêdî derbas nav zivistanê dibin. Kar xebatê we niha gelek zêde bûye. Bi xwe kar xebatê me meselen vê dimeheno ne. Meselen vê dimeho de em dişixulin salê gî em dişixulin vê dimeheno firotanca me çêdibe. Vê karê jî yanî bi xwe hovîn hema hema têrê dike. Yanî meselen mişterî hebin. Hîn mero konê zêde jî bişixulê. Erê rast e meselen wê dihemeheno firotan tê de pir kêm e tune ye. Bes di vê dimeheno de em teqrîben şixulî salekê di vê dimeheno de tê firotan çêdibe. Niha em li vê derê dibînin bûyê çêdikin li vê derê. Ev nûê bûyê yê ku win îstixdam dikin çi ye? Bi xwe eva Misrî heye, Hindî heye, Tirkî heye û Îranî heye. Hevino mewniyê bi xwe sînî ye. Em bi sînî dişixulin. Heva zotir makîna dikeve. Heva jî ne eno meselen nûekî tenê ye. Nûeyê buhê meselen sê çar nûa heye. Nûen heye meselen ovê tevê dikin pê bex dikin. Nûek heye em dikinî çi xetis derdixin. Nûek jî heye bûdre ye. Meselen spî heye, sûr heye, reş heye. Ê me li cem me vê derê bes spî û reş mewnî ye. Yanî gûr şixulî sûbo spî û reş tê xwestin. Ê spî jî menê sûbê hemû me dero dibin. Zêtir vê reş jî menê sûbê mola em çêdikin, bûrî û sûbo. Niha em derbas ciyê din bibin jî. Kerem ku? Bi xwe zote vê derê eva cî Mokînî Ekso ye. Yanî vê eksino tên li vê derê li Mokînî dikevin û li vê derê xor dibin, çê dibin, li vir jî lihêm dibe. Piştre li wê derê em diçînin buhê. Weke ku me dîtî ciyê ekso û ciyê boriyên din cuda ye. Cuda ye, mokînê wê cuda ye. Ê cî borê û mokînê wê çor pêncik in e. Ê cî ekso bes yek e. Yek xor dike û yek jî lihêm dike. Birêz Mûsa çima cuda ye eliyetên wan o? Mesela hevo xorbîn tê de heye ê din doxirî ye. Li ber vê xorbînê mesela wextê vê çirtikino çê dike mecbûr e li vê mokînê keve. Xîncî vê nomeşê yanî. Ti helgende xîncî vê tune ye. Erê. Niha li vê derê jî wekî ku yê te çêkirinî jî hene. Erê. Hevno zota ekis me çêkirine. Hevno jî borin e yanî hevno spî meselen hîn me li buhê nexistî. Yanî me li buhê nexistî gem li buhê dixin zotir reş dibe. Bi xwe hono tê. Hono jî çîn ku li ser tune be bi germbînê û bi zingorbînê zû derê solikê ber xwe de. Me çi kirî em li çîn ku dixin çîn ku jî heraretê tehmil dike yanî emrî wê dirêj dibe. Niha rojê çiqas bûri çêdikin? Yanî rojê em nîzamî bişixulin gerek 1500 em çêkin. Ê bûrê wano çêdibe. Niha em li vi derê dibînin hin bûri hatine dihênkirin jî. Hevno hatine dihênkirin, hevno me hîn ro nekirin, hevno çîçkê meselen kûn ewrî firnê daketî di nav de, hinek hene nemeşînê meselen wek vê me pê tecrûbe kirî çîçkê spî derketî bes me dînan alîkî bes hevnê din di tûro de hevno giştik sax in temam li virê. Niha em li derê Eliyokê dibînin, em wê jî bi hevdu re nas bikin. Bi xwe ev aliyatno elaqetê vano bûriya re tune ye. Hevno bi xwe aliyatê çi ne ê sûbo ne. Meselen em bên sûbo şînî qipaqê vedike. Meselen xor dike çi alet li cem heye gî heval vê derê çêdike. Ev aliyetê navê wan çi ye? Hevno bi xwe bi erebî em vê re dibên mekbes. Meselen li vê derê li yekê dikeve. Meselen cî qupoqê ye, ew jêr e, ew ê êzingobê cî sehabê ye û li wê derê jî meselen ola dudin e li yek çûçik dikeve. Dîsa derê wê derê gilûk dikin em levdi digerînin. Piştre jî derê li wê derino zote gerdenê şûnê bûriyê ye. Meselen li wê derê lihêm dike û xalis dibe li vê derê. Piştre em dibin derin li buhê dixînin, em buhê wê xelis dikin, em tînin Dervo bofînê wê tînin gî pê dixin, tiştî wê temam dikin û dikin tûre û ro dikin. Hevû bi xwe hûn cem. Niha em hevdira sûbeyên hazir bibînin, kerem ki. Zate aylî din jî sûbe gûr me gotî tên der. Yanî li vir xelas bî çû firnê, li wê şûn de em tînin li vê derê bi hevdu dixînin. Cem me hazir li vê derê hene. Hê niha wano jî li wan bînim. Bi xwe ev nîhano ê doran e. Hevna em buha nakin. Yani hevna em vano buha nakin lenî hevna wek ticarî ne yani şixulê erzan dixwazin em vano buha nakin. Bes hene em buha dikin. Niha ev sojê wan yê çi ye? Heva bi xwe sojî vano nuayî tenek e. Wek wê tenekê dizêtê. Yani heva çîçkê jî ê din berxwetir de yani vê buha. Heva ji wî nuayî ye. Kam suba jî sekin. Bi xwe zate cî me û elemînyon jî em vano çêdikin. Belê. Niha ev navê wan çi ye? Hevo mîdanî ye. Belê. Em vir dibin istêrk. Hevo ê giran e yanê nicmê ye. Û hevno jî zate torê xwe ne. Ev jî li gel we hazir dibin? Em li cem xwe çêdikin tengîlê dixînin. Yanê em bin meselen Tê der em tînin vê li elemînûnî vê dirakibînin bofînî vê ê jûr jêr û fontê xwe jî hene wek vano em li vê derê dirakibînin zote şixulê me xelas dibe. Û li vê derê hemî tişt hazir dibe. Giş giştik li vê derê hazir dibe. Erê meselen seka wino me ê jûr rakimandine me evno yî nerakimandine. Niha ew ê li jûr jî li ser çê dibe ew jî hemî li gel we ye. Ih giştik cem e erê. Ê cem e evno li cem e tên der zote. Birêz Mûsa zirarê vê korî heye? Kija nahiye de ne wek ça? Em bêjin li ser kesayetê însan, em bêjin li ser. No ê firnê çîçkê zirarê xwe heye. Bes ê cî sekbê cî alumînyum dihelînin hewa zirarê gendê cî însan re heye yanê. Gerek meselen şîr hêlîno vexin fetre fetre. Xêr e lenê alumînyumê em tînin gi vê alumînyumî kevn e. Yanê sûrê gi weno dişixulê. Tînin dihelînin niv ecar çêdikin. Ê evo dîmon di nav de heye, gemor heye, bînê wê heye. Evo çîçikê pê tesîrê dike. Gerek însan xwe biparêze ye. Gerek xwe biparêze erê. Yanî meselen usûliyan gerek kemamo têkin. Kemamo têkin. Meselen yê tê de dişixulê gerek hoş xwe hebe. Em bên meselen vê elemînyona tê helandin sûr dibe gi bi ser lingiyekî de birije, bi ser derikekî de birije nê xeteriyê wê pir e. Erê. Heta şixulê din yanî meselen mekbes û derog yekî ne sahîbê pêç mêçê xwe destî xwe tiştekî xwe di ber kê tovilê herê. Erê. Niha sûbeyên ku hûn li gel xwe çêdikin em bêjin temenê wan çiqas diçe? Va yanî meselen gura emir heta noka ê hene vê me re nikane ew bike bes ê cem me me giran çêkirin yanî me rind çêkirî yanî meselen hîn çar sal ne xelkê birî kesê tu şûr nekirine. Meselen çar sala de birine kesê tu şûr nekirine. Bes cem me mozû çîçikê yanî mozûtê Sûriyê zanî ne wekî berê yanî suba çîçikê qozanê wê pok dikin meselen salekê pok dikin yek du du pişt re digewirin. Cihazî wê. Wekî din subeyê herê de da pênc sala heta 20 sala herê yanî gi tişt nebe. Ha bi zot he. Û yê em bêjin yê nohên wan sivik in ew çiqas dar e? No ê me nohê wan sivik sacê me giştik yek e. Nohê wan sivik çû e meselen mezin heye, orte heye û çûçik heye. Meselen ê çik em dibên heva sivik e. Ê orte meselen em dibên orte ye. Bi xwe sac giştik yek e yanî ê çûçik û mezin û gî yek here. Bes însan heye mezin hez dike meselen odê wî mezin e, malê wî mezin e, mezin dibe. Însan heye dibe odê min çûçik e yek çûçik dibe. Ha bi zat bi xwe. Belê birêz Mûsa, niha kesê ku di vê karî de hemî xebatkarên li vi derê tu çi ji wan re dibêjî? No meselen vê karî ya tim jî dibêm Bi xwe memile ne ê min tenê, memile ê me giyo ye. Yani talib em giştek tê de dişixulin, em giştek xwarinê me, rizqî me di vê derê de ye, ew dêm gerek e me re giştek wek ê xwe bihesibînê. Ê wan ê jî ê min ê jî. Yani xêr e, hew jî faydê lê dibînin, ez jî faydê lê dibînim. Meselen em bên hewno tune bin, ez jî tune me. Ger ne tune bim hewno jî zoteyeke cîkî xwe din diherin. Mesele wa dibe. Yani ez dibêm meselen gor întîfaqê me bi hev dir re, gor doxurbînê me bi hev dir re em ê wa qisa pêş kevin. Em bên meselen wextî karkirî me bi me re ne temam bin, karî me jî temam naçê. Wextî karî me jî temam neçê yani zirar di me giştiko dibe. Ha bi zot bi xwe. Gelek spas ji bo we. Be ser çava û gelek spas ji we re jî û saeta we xweş. We em hona teqdîr kirin hîn hatin ca me yani we vê awa ji me re çêkir. Temaşevanên me yî hêja, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.